Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qîyametê. Gelê temaşevanê gel xwişk birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Dîsa ji Qurana pîroz, kitaba Rabbê alemê, qanûn û nîzam, anayasa û destûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihana destpêka sûretê Hicr. Ev sûretê Hicr jî li Mekkeha Mukerreme nazil bûye. 99 ayet in. Sûretê Quranê, ayetên Quranê hinek li Medînê nazil bûne, ji wan re dibêjin ayet û sûrê medenî û hinek jî li dewra Mekkehê nazil bûne, ji wan re dibêjin sûretê mekkî, ayetên mekkî. Ev sûret jî yek ji wan sûretê ku li Mekkehê nazil bûye. Pêxember aleyhîsselatu weselam 13 sala li Mekkehê pêxembertî kir. Û piştî 13 salan Allah Teala emrê wî kir ku hicretî Medînê bike, deh sal jî li Medînê biwartin. Merhela Mekkê û merhela Medînê, rewşa Mekkê û rewşa Medînê ne weke hev in. Divê ku em siyera Pêxember aleyhîsselatu weselam baş em bixwênin, serûber bikin. Em fêhm bikin ka Pêxember aleyhîsselatu weselam di dewra Mekkê de Îslam çilo teblîx kiriye, ayetê ku di dewra Mekkê de hatine bi çi rengî ne û Pêxember aleyhîsselatu weselam di dewra Medînê de çawa tevgeriyaye, ayetê li dewra Medînê çilo ne, em divê ku li serê baş bifikirin û ders û îbreta ji xwe re jê bistînin. Bismillahirrahmanirrahîm bi navê wî Allahê ku Rehman û Rehîm e. Mana Rehman yanî li vê dinyayê Allah Teala rehma xwe, nimetê xwe, qenciyê xwe li hemû kesî dike. Çi însan bê, çi heywan bê, cin bê, şeytan bin, melayket bin. Însanê misliman bê, însanê kafir bê, Allah Teala ti ferq û cudatiyê nayêxîne bera wa de, rehma xwe, nimetê xwe li hemû kesî dike. Ev Rehman e mana wê. Lê Rehîm mana wê ev e roja qiyametê Allah Teala rehma xwe, nimetê xwe, qenciya xwe, razîbûna xwe, cenneta xwe li mislimana tenê rehma xwe dike û rehmê li kafira nake, xezeba xwe li kafira dike, wa ji rehma xwe dûr dike û wa dike cehnemê de. Elîf, Lam, Ra. Di serê Hinek sûreta de van herfê qetoqeto, ji van re dibêjin herfê qetqet, elîf û lam û rê. Mana va çi ye, murada Allah Teala va herfa çi ye Allah Teala pê dizanê. Em nizanin. Tîlke ayatul kîtabî. Avana Ayetên wê kitabê ne. Ya Muhammed! Evanê ku em ji te re dixwînin, em nazilî ser te dikin, evana, evan ayeta, ayetê wê kitabê ne. Yanî ayetê Qur'anê ne. Wa Qur'anin mubînin û ayetê wê Qur'ana mubîn yanî ku hemû tiştî diyar û eşkere û beyan dike, tiştekî veşartî nahêlê. Yanî heq û batil jeb beyan dike, heq û batil jeb diveqetênê, jeb cuda dike. Beriya ku Qur'an were heq û batil nav hev de bû. Qur'an hat Heq û batil, rastî û nerastî, qencî û neqencî, ronahî û tarîtî jev cuda kir jev veqetan. Rubbama, naxwe niha jî, heta qiyametê jî em ê heq û batil bi çi nas bikin? Çi rast e, çi ne rast e, çi heq e, çi batil e? Em ê bi çi nas bikin? Em ê bi Quran û Sunnetê, bi riya Pêxember aleyhîsselatu weselam em ê nas bikin. Tişta ku Îslamê, Quranê gotibe bi heq e, heq e. Lewra tiştê ku ji cem Allah Teala hatin hemû heq in. El hequ min Rabbîkum, heqî ji cem Rabbê we ye. Tişta ku ne ji cem Allah Teala bê batil e. Femaza ba'del heqî illa zalal. Piştî heqîqetê ma çi? Ma rêşaşîtî, dalalet, tiştê batil. Tişta ku Allah Teala. Îslamê Allah û Resûlê wî gotibê heq e, ew heq e. Welew dinya alim bê batil e jî. Ew heq e. Tişta ku Allah û Resûlê wî gotibê batil e, pûç e, em ê wî batil qebûl bikin welew dinya alim bê qenc e jî em wî qenc qebûl nakin. Leydî avan kafir e, Rubbama, gelek cara. Allah Teala behsa kafira dike, dibê rubbama, gelek cara, yeweddu, ew ê bixwazin. Ellezîne keferû, ewanê ku kafir bûne di dinyayê de roja qiyametê wê bixwazin, dema ku ezab dîtin, halê xwe pîs dîtin û rewşa mislimana dîtin ku vayê misliman di cennetê de ne, di nav nîmeta de ne. û halê xwe, pîsîtiya xwe, ezabê xwe dîtin, wê daxwaziyê bikin, lew kanu muslimîn, wê bê wey xwezî di dinyayê de em musliman bana, em ji Allah Teala re, ji qanûn û nîzama wî re em teslîm bana, me îlehtiya Allah tenê qebûl kiribana û me îslam ji xwe re dîn û rêbaz û qanûn û nîzam qebûl kiribana û me ev serok û mezinê taxûtî Vanê beşerî, îlah û Rebbê sixteyê ku li ser serê me qanûn û nîzama çêdikin dijî qanûn û nîzamê Allah Teala xwezî me wana red kiribane em bûbane misliman. Yê vê bixwaze. Gelek cara jî wê bixwaze. Allah Teala dibêje. Êdî ya Muhammed zerhum dev ji wa berda. Ya'kulu bila bixwin Weyetemette'û bila ji xwe re li dinyayê keyf û zewqa xwe bikin. Weyulhîhumul emel evan hêviyê wayê dirêj wan meşgûl dikin nahêlin îmanê bênin. Fesewfe ye'lemûn ew ê peyre zanibin. Ev kafir wê peyre aqûbeta xwe ya pîs wê zanibin. Dev ji wan berda. Ev ayet di dewra Mekkeyê de me got nazil bûye. Di dewra Mekkeyê de ewqa îşkence jî got mislimanan dihate kirin. Allah Teala ji pêxember re digot, digoya Muhammed got sebir bikin. Dev ji va kafira berdin. Dîsa cîhada bi ziman bikin. Teblîga xwe bike. Behsa dînê wa û bav û kalê wa û sîstema we ya taxûtîtî bike. Lê belê Niha bi ware ew çiqa îşkencê jî li we bikin win sîlahê bi kar neynin. Dev ji wa berda. Hey Allah Teala cîhad emir nekiribû. Cîhad li Medînê emir kir. Ji xwe di ayeteke dinê de Rabbê alemê dibê wellezîne keferû suretê Muhammed ayeta dozdeha dibê wellezîne keferû avanê kafir Yetemetteûne, ji xwe re li dinyayê keyfa xwe dimêzênin. Weye'kulûne û dixwin û divexwin kema te'kulul en'amu, bê çawa dewar, heywan, dixwin û divexwin, Allah Teala dibê ev kafir jî dixwin û divexwin. Lê belê wennaru meswen lehum, roja qiyametê agir cihê wa ye. Êdî di vê ayetê de jî dibe ya Muhammed niha dev ji wa berda. Çiqa henek û tinazê xwe jî bi te bikin, çiqa heqareta jî li we bikin, çiqa îşkenca jî li we bikin, kuştinê jî li we bikin, niha dev ji wa berda. A vana dixwin û divexwin, bila bixwin û bila vexwin, ew ê pey re zanibin. Ji xwe kafir ji sereserê heyata dinyayê pê ve Tiştekî dî nizanim. Dibe ye'lemûne zahire minel heyatid dunya. Ev kafir ji heyat û jiyana dunyayê pê ve tiştekî dî nizanin. Û ji wehum anil axireti hum gafilûn. Evana ji axireta xwe gafil in. Nabê ka piştî mirinê re heyat û jiyaneke dî ya ebedî heye. Em ê hene ber destê Allah Teala ê ku em xuliqandine. Ka em îmanê pê bênin, kîtab û şerîeta wî, pêxemberê wî em qebûl bikin, heya wa ji vê nîne. Ji sere serê heyata dinyayê pê ve tiştekî dî nizane. Ew ê peyra aqûbeta pîsîtiya halê xwe ew ê zanibe. Evet. Zalike meblexuhum minel ilmî. Yanî meblex yanî ilmê va kafira dera ku digihê de ev a. Ji heyata dinyayê pê ve tiştekî dî nizane. Deyrî avan kafira çiqa îmanê nayênin jî Niha wan nabine helakê. Lewra ecelekî û wextekî wa heye. Weke berê jî, kafirê beriya hingî jî. Wextê wa ecelekî wan hebû me wa bire helakê. Wa ma ehlekna min qeryetin. Çi gund û welatê ku me wa biribê helakê îlla weleha kîtabun me'lûmin. Ji wan re ecelekî wayî diyar heye. Bi sînor. Heta ew ecel, ew dema wa, ew wextê wa newê em wan nabine helakê. Êdî ev kafirê niha jî ya Muhammed, ev ê zemanê te jî ka heta wextê wa were. Kafirê niha jî, kafirê niha jî heta qiyametê jî wê kafir hebin, zulmê dikin, neheqiyê dikin, qanûn û nîzamê Allah Teala qebûl nakin, dijî qanûn û nîzamê Allah Teala qanûn û nîzamine din çêdikin. Bi navê layîqliqê, bi navê demokrasiyê, bi navê komûnîzmê, bi navê sosyalîzmiyê. Qanûnê Îslamê divê 1500 sal berê ne divê bi kêrî vî zemanê me nayên heqaretê dînê Allah Teala dikin. Yanî xwe ji Allah Teala zanetir dibînin. Yanî Allah Teala qanûna wî bi kêrî vî zemanê nayê haşa. Divê em ê ji xwe re qanûne çêtir ji qanûnê Allah Teala bibînin. Naxwe haşa Allah Teala nizanê hûn zanin. Hûn ji Allah Teala hûn çêtir zanin. Xwe wilo dibînin. Êdî Her kafir wextekî wî heye ku em wî bibine helak. Ma tesbîqu min ummetin eceleha. Ti ummetek pêşiya ecelê xwe nakeve, yanî beriya ecelê xwe naçê helakê, we ma yesteexîrûn û ji ecelê xwe, ji wextê xwe derbas jî nabin. Yanî ne beriya ecelê xwe Tiştek ku tê serê wan û ne piştî ecel nayênim taxîr kirin. Yanî ecelê wa ku hat saniyekê jî deqekê jî nayê muhlet ji wa re nîna. Êdî ev kafirê niha jî wilo ne. Heta ecelê wa werê. Ku ecel hat wê hene helakê. Weqalû û van kafira gotin ji pêxember re aleyhissalatu vesselam ku ya eyyuhellezî nuzzîle aleyhi zikru ey ew ê ku zikr yanî Quran jê re hatiye nazilkirin. Yanî em bawer nakin lê tu wilo dibêjî, tu dibê zikr ji min re hatiye, Quran hatiye. Tu inneke le mecnûnun, dibê muheqeq tî dîn î. Evan kafiran ji pêxember re gotin, got tu dibê ji min re Quran hatiye, ji cem Allah Teala. Ev gotin ne gotinê min in, tu dibê gotinê Allah Teala ye. Tu wilo ji xwe re dibêjî, tu yekî dîn î. Muheqeq tu yekî dîn î. Lew ma te'tîne bil melaîketî. Na, ka çima tu melaîketa ji me re nayênî? În kunte mîne sadiqîn, hege bira rast î tu pêxember î. Demezine 40 salî hê ku nebûbû pêxember. Van kafira navê wî danîbûne Emîn, vir û dara û hîla, xapandin, tiştê neqenc ji dora wî nedîtibûn. Lê piştî ku hat Behsa dînê wa û bab û kalê wa kir, behsa taxûtîtiya wa kir, wan tirsan bagirê cehnemê, got hûn û bab û kalê xwe li ser riya batil in, werin îmanê bênin bi min, pêxembertiya min, Allah tenê ji xwe re îlah qebûl bikin, la îlahe îllallah tenê bêjin. Rabû ku tu ji dîna yî, tu dîn î. Naxwe çiqa kesê ku di riya pêxembera de heqîqetê bêjê, wê ji wî re jî bêjin î dîn e. Daha ka bi rast e bila melaiket werin. Îdî Allah Teala got ma nunezzîlul melaiketa em melaiketa nazil nakin illa bil heqî. Got me melaiket nazil kirin bi heqîqetê, bi heqiyê yanî bi ezab em wa dişênin. Gava me melaiket şiyandin wê ezab bênin ji we re. Got melaiket hatin wilo destevala em wa naşênin. Wê ezab ser we de êne. Wa ma kanu îzen munzarîna. Piştî ku ezab hat, melaîketa ezab ser we de anî, muhlet ji we re nîne êdî. Niha ji we re muhlet heye. Îmanê bênin. Lê ku melaîket êdî werin hûn îmanê newênin, melaîket destevana nayên, wê bi ezab werin. Wa ma kanu munzarîn. Îzen munzarîn. Erê. Elhamdülillah. İnna nahnu nezzelna zikra ve inna lehu lehafizun. İnna muhakkak Allah Teala dibêje nahnu me nezzelna zikra. Ev zikir yani ev Kur'an me nazil kiriye. Me daxistiye. Ev Kur'ana ha navekî vê Kur'anê ez zikir. Zikir yani bîranîn. Ders û îbret, şîret. Ev Kur'ana ha ev zikrê ha me nazil kiriye. Ve inna lehu lehafizun û muheqeq em jê re hafizê wê ne. Em ê wê parêzin. Em ê wê muhafaza bikin. Yanî weke Tewrat û Încîlê guhertin tê de çênabê. Tewrat û Încîla ku Allah Teala şiyandibû van fila û Yehûdiya pê lîstin, xira kirin. Van alimê wa gelek heqîqetê wê veşartin, guherandin, winda kirin, pê lîstin. Tewrat û Încîla orjînala ku Allah Teala şiyandî ji Mûsa pêxember re û ji Îsa pêxember re nemaye. Welew ma bê jî dîsa em li pey wê naçin, em ê li pey Quranê herin. Em ê dîsa bawer bikin ku Tewrat û Încîl kitaba Allah Teala ye. Lê em li pey telîmatê Tewrat û Încîlê naçin, em ê pey telîmatê Quranê îdî em ê herin. Ev zîkrê ha me nazil kiriya û muheqeq em ê wê muhafaza bikin. Yanî guherandin, pêlîstin, kêmkirin, tişna lê kêm bike, tişna lê zêde bike, kes nikare wilo bike. Heta qiyametê ev Quranê were parastin. Êdê êdî bi çawa Quran Allah Teala gotiye em ê parêzin tiştê ku fehma Quranê pê çêdibe yanî sunnet tiştê ku Quranê ji me re tefsîr dike ku hedîs Pêxember aleyhî selatu weselam in ew jî wene parastin. Lewra Quran bê sunnetê nayê fêhmkirin. Bê Quran ji kê re hatiye? Ji Muhammed re aleyhî selatu weselam mufessirê Quranê yê ku Quranê ji me re şîrove bike, tefsîr bike, diyar bike bi me bide fêhmkirin Pêxember aleyhî selatu weselam sunneta wî ye. Naxwa ku sunnet nebe ev Quran nayê fehmkirin. Her kes wê ji xwe re li gorî xwe wê bi derekê vekişênê. Îdî Quran bi sunnetê tê tefsîrkirin. Hedîsa pêxember, fêhmkirina pêxember aleyhî selatu weselam bê pêxember çilo Quran tefsîr kiriye dibê ku em jî wê tefsîr bikin. Pêxember aleyhî selatu weselam çawa ji Quranê fehm kiriye dibê ku em jî bi wî miqamî jê fêhm bikin. Ti wek xwe, wek xwesteka xwe ti maneke dî ji wê ayetê derxê çênabê. Mana ku ti jê derdixê dijî tefsîra pêxember bê ew nayê qebûlkirin. Zeydî Quran nayê guherandin. Weke Tewrat û Încîlê kes nikare pê bilîzê herf ne wê, kelîme ne wê, gotin ne wê, biguherênê, winda bike ji dinyayê na. Lê belê alimê Bel'em Ê ayetfiroş û ayetveşêr van taxûta mana wê tehrîf dikin. Ayetê bi xwe nikarin bi orjînala wê bilîzin lê mana wê tehrîf dikin. Mesela ayeta ku li ser vê meseleyê hatiya wê ayetê li ser wir nabêjin tênin wê ayetê li hesabê taxûta sîstemê layîqê demokrat dibêjin. Ava mana wê guherandin. Yanî maneke dijî îrada Allah û Resûlê wî ku Allah û Resûlê wî ji me re gotiye jê tênin, derdixin. Ava mana wê tehrîf dikin. Lafzê wê nikarin tehrîf bikin lê mana wê tehrîf dikin. Mîsal ayetê ku li ser Wan kuştiyê şehîdê di riya Îslamê de hatin, got dibê ê ku di riya Allah Teala de were kuştin ji bo ku dînê Îslamê, qanûna Allah Teala bi ser hemû qanûn û nîzamê beşerî bêxê. Ji wan re tê gotin şehîd. Li ser wan kuştiye, ayetê ku li ser wê hatine, hedîsê ku li ser wan hatine, tu dimêzênê van ayet û hedîsan. Tênin li ser ê ku di riya layîqliqê û demokrasiyê de hatiye kuştin li ser wa dibêjin. Ê ku di berjewendiyê taxûta de hatiye kuştin li ser wa wiha ayeta tênin. Li ser zimanê va Belamey ayetfiroş û ayetveşêrê ku bi xwe ve girêdayî ne dine gotin. Ê milet jî nizanê bawer dikê dibê qey ev ayet û ev hedîs li ser wan e. Ê ku di riya nîjadperestiyê de, mîliyetçilikê de, irqçiliqê de hatiye kuştin li ser wa Wan ayeta li ser wa têne. Ya Allah Teala dibê ê ku diriya wela tehsebenne ellezîne qutilu fî sebîlay emwaten wela tequlu limen yuqtelu fî sebîlay emwat. Ê ku diriya Allah Teala de hatiye kuştin ji ware nebê mirî. Ewana sax in li cem Rabbê xwe têne rizq kirin. Heze fî sebîllah. Ê ku diriya Allah Teala de ji bo ku dînê Allah Teala bikê hakim. Ne ji bo ku layîqliqê û demokrasiyê bikê hakim. Ha ê ku di wir de werê kuştin ha ew şehîd a. Ew jî sax e li cem Rabbê xwe tê rizqkirin. Ayetê ku ayet û hedîsê ku dibê biya serokê xwe bikin. Îtaiya Allah Teala û Resûlê wî û serokê ku ji we bê. Ya eyyuhellezîne amenû atî'ullah ve atî'ur resûl ve ulil emrî minkum. Îtaiya Allah bikin, îtaiya wî Resûlê wî Muhammed bikin aleyhissalatu vesselam û wî serokê ku ji we bê. Pêşîvan û serokê ku ji we bê. Yanî Musliman bê û bi şerîata Allah Teala rêveberiya Diriya pêxember de bê, diriya xelîfeyê raşidîn de bê, îtaiya wî bikin. Radibin van ayeta, van hedîsa li ser serokê layîq û demokrat ê partiyê siyasî têne. Dibê ya ev jî serokê we ne, Allah gotiye biya wa bikin. Ya ma Allah Teala gotiye biya va seroka bikin. Serokê ku ji we bin, bi îslamê, bi şerîetê rêveberî û yonetma we bikin. Ayet û hedîsê ku behsa ilm û xwendinê, telîmê dike, Dibê bixwêne xêra ilm ev a. Ilmê ku fî sebîllah di riya Allah Teala dibê ku mihor Rabbê xwe pê nas kê menfîeta wî ji dinya û axiretê re hebê. Ayet û ayet û hedîsê ku li ser wir in tênin li ser êtîm û sîstema layîqê demokrat ku însanî dike ateîst û komunîst û sosyalîst û layîq û demokrat ji riya Allah Teala dûr dike û ne bi navê Allah Teala tê xwendin bi navê layîq û demokrasiyê tê xwendin. Wan ayet û hedîsa Bi devê va Bel'ema van ayet firoş û va ayet veşêra bi milet dine xwendin. Ji milet re wa dine xwendin, milet jî nizanê. Yanî lafzê Quranê tehrîf nikane bikin lê mana wê tehrîf dikin. Di bedêla çend quruşê dinyayê de zikê xwe dagine ji agirê cehenemê. Weleqed yanî wellahî muheqeq Allah Teala dibêje erselna min qeblîke beriya te me şiyandiye gelek pêxember fî şi'il ewwelîn di van miletê berê de van miletê beriya te de me gelek resûl û pêxember me şiyandin. Û wema yetîhî min resûlin û çi resûlekî ku ji wan re hatibê Îlla kanu bihi yestehzîune henek û tinazê xwe pê dikirin. Qeşmeriya xwe pê dikirin. Yanî tu pêxemberekî ku qewmê wî, gelê wî, miletê wî henek û tinaz pê nekiribin nîne. Yanî wela pêxember hatiya. Dawa Allah Teala, La ilahe illallah ji wan re gotiye, dawa wa kiriye bal dînê Îslamê va û wa jî gotiye ser sera ser çava wilo nîne. Yan eleqa xwe pê nanîbin. Wela baweriyê jî bi te nayînin û em eleqa xwe jî bi te nayînin wilo nekirine. Ji xwe bawerî pê nanîne van kafiran û bi henek û tinaz û îşkence henek û tinazê xwe pê kirina, îşkence lê kirina, bêbextî lê kirina. Yanî her resûlekî ku me şiyandiya îlla henek û tinaz pê hatiye kirin. Yanî ya Muhammed bila dilê te îrehet bê nebe wela qewmê min henekê xwe min dikê. Ne tu tenê yî. Pêxemberê beriya te jî henek û tinazê xwe bi wan kirin. Ev vê dirê bi vê ayetê Allah Teala teseliyê dilxweşiyekê didê pêxember yanî deqena dilê wî xweş bê ku bê ne ez tenê me yanî vayê ê beriya min jî wilo derbas bûne mecbûr e ez jî sebir bikim henekê xwe jî min bikin tinazê xwe jî min bikin ez ê dînê Allah Teala bêjim. Heta ku di wî qewmî de ew pêxember, ew însan pêxembertî jê re nehatibû û ji wan taxûtê wa û sîstema wa û îlahê wa û rebê wa yê sixte xeber nedabû, ji dînê bav û kalê wa xeber nedabû, tu pirsgirêka wî miletî bi wî însanî re nebû. Yanî jê neaciz bûn. Lê kengî pêxembertî jê re hat û ji sîstema wa, ji îdeolojiya wa, ji taxûtê wa, ji îlahê wa ji sixte û Rebbê wa ji sixte xeber da, got hûn û bav û kalê xwe li ser riya xelet in, werin îmanê bi la îlahe îllallah, bi Allah tenê bênin, Allah tenê bikine îlahê xwe, rêveberê xwe, yonetîciyê xwe, serok û mezinê xwe, îmanê baweriyê bi min bênin. Êdî hingî bûne neyarê wî, dijminê wî û henek û tinazê xwe pê kirin. Yanî naxwe alimê ku warisê pêxember bê, diriya pêxembera de bimeşê, ayetê Allah Teala teva bênê ser ziman û neveşêrê, nefiroşê, sansor û embargo û meqes li ser nedênê, wê milet henek û tinazê xwe bi wî jî bikin. Alimê ku Rebbanî bê, ne alimê sulta ê sultana bê, ne alimê Bel'emê ayetfiroş û ayetveşêr bê. Ku heqîqî alimê Rebbanî bê, ê ku diriya Allah de bê, Wê henek û tinazê xwe bi wî jî bikin. Ha. Ha êdî kezalîka eynî bi vî miqamî. Bê çawa van kafirê niha kete qelbê wan de ku te li virê biqulbênin. Ev me xiste dilê wan de. Xwe wilo misteheqê wilo kirin. Bê çawa van kafira me ev xiste dilê wan de ku te li virê biqulbênin. Xwe layiqê wilo kirin. Em ê Kezalike nesluku fî qulûbil mucrimîn. Yanî va kafirê berê, bê çilo pêxemberê beriya xwe, van kafirê beriya te pêxemberê xwe li virê qulbandin, ev kafirê niha jî wê te li virê biqulbênin. Yanî ev tiştekî weke ku bê ji berê de heye. Ya Muhammed! Yanî ne ti tenê hatiye redkirin û înkarkirin. Ne ti tenê li vir û derewê hatiye qulibandin. Pêxemberê beriya te jî qewmê wan a wa li vir û derewê qulibandina. La yu'mînûne bî û îmanê bi pêxember nayînin. Û lê belê weqed xelet sunnetul ewwelîn. Sunneta vayê berê ku Allah Teala qanûna Allah Teala di vayê berê de derbas bûye. Yanî kafirê berê Allah Teala çi anî serê wan? Piştî ku pêxemberê xwe li vir û derewê qulbandin, henek û tinazê xwe pê kirin, me çi anîbû serê wan? Me çi anîbû serê wan a? Em ê eynî wilo ênne serê vana jî yanî em ê wa jî bine helakê. Weqed xelet sunnetul ewwelîn. Qanûna Allah Teala di vayê berê de vê çi anîbû serê vayê berê, yê wilo ênne serê va kafira jî. Ev jî weke wan e. Welew fetehna aleyhim baben mine's-semai Heger em ji asîmana deriyekî vekin, ji asîmana em deriyekî vekin û fezellû fîhî ye'rucûn û bigerin di wî derî re berjor bikevin bi asîmana, berjorî asîmana bikevin, Yanî bi çavê xwe bibînin jî îmanê nayênin. Wê çi bêjin? Leqalu wê bêjin înnema sukkîret absaruna. Wê bê çavê me hatiye weke serxweşkirin, çavê me î girtiye. Bel nehnu qewmun meshûrûn. Yanî em e çavgirtî ne. Na em qewmekî sihr, sihr li me hatiye kirin. Yanî ev xeyal e, ev sihr e, ne rastî ye. Yanî Allah Teala dibê ku em derîkî ji asîmana ji wa re vekin û di wî derî re hilkişin herin jî berjor jî bibin weke asansorekî, weke pêpelûkekê derîkî em çêkin ji wa re. Ew ê bê wela em e çavgirtî ne. Yanî weke ka bê ev xewn e. Yan ev sihr li me hatiye kirin. Yanî dîsê îmayê nayênin. Hinek kafir hene kufra wan ji eks û înadê ye. Ayeta û mucîza û delîla bibînin jî îmanê nayênin. Ew bimirin cennetê û cehenemê bibînin jî û careke dî Allah Teala wa bişêne dinyayê dîsa ev kafir wê li ser înada xwe û kafirtiya xwe bin. Lê hinek kafir hene Kafirtiya wan ji nezaniyê ye. Wextê ku heqîqetê dibînin, ayet ji wan re hatine gotin, rastî dîtin, teslîm dibin. Îro li Ewropa yanî zêde zêde elhemdulillah îslam pêş ve diçe. Miletê Ewropî ku misliman dibê jî ji van mislimanê me yî niha gelekî bi sedqat hezarqatî îslama xwe fehm dike û xwe bi îslama xwe ve xwe girê dide. Tev jî xwendevan. Xwendevanê wan e Heqîqeteke Îslamê yek heqîqeta Îslamê dibînin, Misliman dibin û êdî tên Îslamê tevtêş dikin û bi Îslama xwe ve girêdayî ne. Ro bi ro Îslam li Ewropayê bela dibe. Ev nizanîbûn, rebena nizanîbûn. Lê elhemdulillah ku êdî niha Misliman bela bûne li dinyayê, gelek Misliman çûne Ewropayê li wa dira wa dibînin. Bi va înterneta, bi va televîzyona heta niha televîzyon tenê hebûn kafira televîzyon ji bo ku destê wa de bû îslam bi rengekî nexweş didane nîşandan. Êdî milet digot qey îslam ev e ji îslamê direviyan. Ji bo ku qenalê televîzyona ê xebelera ê mezin televîzyon niha jî televîzyon destê kafira de ne. Lê êdî piştî ku înternet derket ê te dît êdî înternet ne destê Kafira tenê de ya. Destê misilmana de jî ya. Êdî misilmana li ser medya civakî û li ser înternetê û di Facebooka û TikToka de û êdî îslam bela kirin. Heqîqeta îslamê gelek dibînin û êdî misilman dibin. Erê elhemdulillah. Ê vê dirê Ji ber ku Îslamê nas nakin, ku berê ji bav û kala me Misliman bûn. Di mektebê layîq û demokrat de bin kontrola va partiyê siyasiyê layîq û demokrat de mezin bûn. Îslama xwe nas nakin û bi çav van kesê bi nav dibê qey misliman û ta eleqa bi îslamê ve nîna bi çav hal û hereketê wa dikevin dibê qey îslam ev a û êdî ji îslamê dibê em derketin. Ya wê tu neketibû îslamê de ji xwe te îslam nas nekiribû kî heta tu jê derkevî. Ev ji ber cehaleta xwe dibê em me dev ji îslamê qera. Ew ê dî jî bi zanebûn heqîqeta îslamê dibînin û misliman dibin. Rabbê alemê dibê Wallahu mutîmû nûrîhî wê Allah Teala nûra xwe, dînê xwe, îslama xwe temam bike welew kerîhel kafîrûn welew kafir nexwazin jî, kafir bibeecin jî. Kafir nexwazin jî wê Allah Teala dînê xwe ew ê temam bike. Allah Teala dibê ku hûn dev ji cîhadê berdin, hûn dev ji dînê min biqerin, ez ê we me hilakî û qewmekî dî bênim di şûna we de ku hej Allah û Resûlê wî bike û cîhadê di riya Allah Teala bikin û di riya Allah Teala de cîhadê bikin û ji lomê lomekara jî ku netirsin. Ev sedsaleke zêdetir me mislimana me dev ji cîhadê berdaye. Me terka dînê îslamê kiriya, erê bi devkî milet bê ez misliman im. Lê qanûnê beşerî, qanûnê kafira ê layîqlik û demokrasiya wan anîne nav xwe. Ev sedsala zêdetir raya xwe, oya xwe dine va partiyê siyasî li pey va partiyê siyasî diçin û xwe ser wa dine kuştin û xelkê ji ser wa dine kuştin. Ji bo serokekî, ji bo însanekî weke xwe, ji bo ser her kesekî, ji bo dewleta xwe, partiya xwe, orguta xwe hineka dikujê û xwe didê kuştin. Ya nê xwe bidê kuştin ya hineka bidê kuştin. Ew ê xwe bikujê, ew ê yekî dî bikujê. Ji bo Allah Teala, ji bo Allah Teala xwe nadê kuştin. Ji bo Allah Teala kesî nakujê, lê ji bo însanekî weke xwe xwe didê kuştin û hineke dî dikujê. Bi milyona însana ser berjewendiyê partiya xwe, orguta xwe me, dewleta xwe, rêbaza xwe ya taxûtî, layîqê demokrat bi milyona însana karê bikuje û dikujin. Lê ji bo Allah Teala tiştekî nake. Êdî wê Allah Teala ava cezayê va didê û êdî wê qewmekî dî bênê ku awana di riya Allah Teala de cîhadê bikin. Ka êdî bê ew kî ya. Allahu alem. Belê dersa me li vê dirê bi dawî bû mê di xêrxweşiyê de yazdehê heyva Remezanê îro terewîhê yazdeha şeva terewîhê yazdeha me kirin ji sala 1446 hicreta Pêxember aleyhi selatu weselam got dihê heyva Adarê ji sala 2025 roja duşembê. Piştî eşayê, piştî terawîha ev dersa ha me xwend. Me di xêr xweşê de Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu ve axiru de'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her jî Allahê Rabbin û Rabbê alemê ye.